نها وەک کار و خەباتê şehîd xebat got pê ve radibe em bêjin hemî hevalên birîndar pêwîstiyên ji wan hevalên birîndar tên xwestin melekî dîtir jî mijarên nexweşiyên hevala rojane klînîkên me vekirîne eyadat em dibêjin heval tên serdanê eyadata mijarên nexweşiyê de pêwîstiyê wan li wê derê çi hebe em bêjin doktor bên xwestin tehlîl bin suret bin di hindirên meşvê de be an jî got li cem me mitwefer be derve be em wan hevalana ser hemî nexweşiyê wan disekinin mijarên birîndariyê yê girêdayî em bêjin hindirên xestê bixwe em bêjin mijarên emeliyatan e mijarên tanzîrê ne li vê derê em li ser disekinin hem ji milê birîndariyê jî hem jî ji milekî em bêjin tedawiyên van hevala emeliyatê wan giştî di hindirê xestê diçê dibe bi hemîn beşên xwe heval tevlê dibin em bêjin ji xwarên em bêjin tedawî beşên tibbî tamrîd herkes karê xwe ve radibe di vê rojê de ji bona hemî hevalan bêjin birîndar be an jî hevalên nexweş bin di sûrejên em bêjin şer de rewş awarte herkes tevlê dibe bê hesab em bêjin wek însanên fedayî di rewşê awarte de tevlê dibin kes nabêje îro nobetê min e an jî ne nobetê min e herkes bi rengekî fedayî tevlê dibe kes xwe nade gavê paş ji xwe tiştê got dide pêş şehîd xebat de di kar û xebatên xwe yî bê hesab heval di vê rewşên wilo de bêtirî her li pêşin niha wek nexweşxana şehîd xebat em bêjin nexweşxaneyekî navendî tên naskirin bi doktorên xwe doktorên xwe yî em bêjin li nexweşxanê me yî dîtir nexweşî neyê teşxîs kirin vê derê de derbasî şehîd xebat dibin şehîd xebat li ser mijarên nexweşiyê wan disekine hetanî nexweşî bixwe tê teşxîs kirin em wek hevalê rêveberiyê gerek em li hemî deverê bin ne tenê em bêjin îdare mijarê îdarê de rûniştin na li kwê derê hevalên nexweş hebe birîndar hebe em li wê derê jî ciyê xwe digirin bêjin ji milê cenah dibe an jî di esafê dibe an jî di emeliyata dibe hemî dever li ku derê bê xwestin matbex bijî bê xwestin hevalê parastinê bijî bê xwestin dayîkê me yê parastinê bin bi giştî ferq cudayî tune em bêjin ev heval xort ev heval jin e li gorî ozguntiya hevala heval kar dikin ser wê esasî me jî kar û xebatê xwe di wê derê de beşkirine ji bo hevalên me yî xort hevalên xort بوان ve alaqedar dibin hevalê jin bwan ve alaqedar dibin Tabii em wek hemşîre em rojane em kar û xebatê xwe dimeşînin li milên birîndara da tabii birîndar tên cem heb nexweşxane yani hev ji mêj de hatiye avakirin serî 10 sala re bûye hew beşê wê hene beşê wê seydelî hene mistewdع heye beşê wê mexber heye eşîa heye tibaqê mehurê remî maqnatîsî heye beşê xwe yê emeliyat heye beşê xwe yê îsafê heye بحمو شوازن خوا گشتی و حاضرین یعنی و هاو مشفد کارو خبات دای کارو خبات خو براستی هری سرکفتیش دمشه پیوستین و بریندارنا چد به بلا به ور جرپکتینن این نخواشن هنن مثلا آکازاد خازن ام مثلا پیوستی کجان نخواشی برینداری به چی کجان دکتری هبه مرتا بانگازی دکتری دکن هاو دکتر تلو کلون دکه ببینم دکتری خبری پاسپورن yani دکتری مشفی شهید خبات پری دکتری خواهی پاسپورانه جميلي برينداريا دا جميلي هر تشتكي داجي يعني بكارو خباتي خراد بن دما شهر لسر طبقه ورقه جرام بويا هو اكي بيوان بجاركي تردد نبي 24 ساعه گشتيل ور آمده بين دغو ام حاضرن جبو بريندارين خوا ام درمان بكن و نخوشي ما كچكي من ازناب جما حوالي جنس بجما كچكي من خاصه يگو بريندار به بريندار گوتن و دمي گلكي بريندار جهاتن راستي بريني فرق تكر اول كاد هاتن سري وابا جلي وابا امبوابا بون هنجي هابون نكاري بون بمشن ما حتاج مدهات مسر تخت وات ششت كيفاوا قلكي دهات دقويادي ومرتعبن ما دقويادي قوون باش ببن اموي تعب جبيرات كن راستي وانا حسبين انها فالجيام بكتش كيمنا براستي قلكي بما بقري داينا وامجي بوا بقري داينا